Silava Xwedê ser we be xwişk û birayên delal, temaşevanên qedirbilind. Dîsa ez behsa bîranînekî xwe bikim. Di gulana 1973 de li Mûşê îmtihana belga Quran kursiyê çêbû. Wan dema meriv dibistana seretî yanî îlkokul xwendiba belga Quran kursiyê jî heba meriv dibû muezzin. Ez jî zarok bûm wî çaxê min zewicandibûm wî ser de. Min jî digot ez ji xwe re bibim mezinekî belkî îdara xwe bikim. Ya em ê bi çi îdare bikin? Îdara gunda zehmet bû wê çaxê. Em çû ketin îmtihanê bawerkî derdorê 30 kesî bûn ya 27 kes 30 kes hebûn. Di nav wan de ê herî piçûk ez bûm. Miftiyat gelek tişt pirsî min bersiv dan te. Kêfa wî pir ji min re hat got navê te min got navê min Nuredîn e. Got tu rojekî were miftilixê cem min ez dixwazim bi te re xeber bidim. Min got ser çawa seyda. Bi xwe jî ji gundê Qijiltaxê bû. Min li wê derê xwendibû havîna berê sê havîn berê pardon û hatibû wê derê min dîtibû yanî îja rojekê ez çûm ez çûm dersî û hat çavê min û qutîke wa dirêjî min kir şekirekî ji min girt got rûnê ez rûniştim got la wele em extiyar in tişta ji bîr dikin got min te diyê ma nayê bîra min min te li ku dîbû min got seda vê rojê em ketibûn îmtihanê tu hatî got ha hat aqilê min hat bîra min got. Got hat bîra min got gelek kêfa min hat got ji te sozekî dixwazim tu gere medresê dewam bikî bixwînî heta te xwendina xwe medresê qedand. Min jî min got temam seyda soz got na bê namûs sözî. Min got temam seyda namûs sözî. Got ha ha tu xweyê sozê xwe dernekevî tu sibê bizewicî jina te tê berdanê. Min şerm kir serê xwe kir ber xwe. Tabî min teşwîq dike xweya wî ew e. Got devê ji berxê min tu kî yî ji ku yî tu kurê kê yî? Min got ez ji Xeybiya kurê Hecî Sado. Min got way tu kurê Hecî Sadoyê Seyîdî yî? Min got berê Seyda got law te got ez kurê Hecî Sado min bê îmtihan min belge dida te. Got me li gundê we feqîtî kirî min nanê bavê te pir xwarî. Ez jî keniya min got Seyda min bi heqê xwe sen baştir nebû. Te yê gota min bi nanê bavê te da, bavê min jî gota te çû navê min got dîplomekî sten tu hatî keniya got law wellahî min ji te gelek hez kir. Lê got tu gere 100% dîplomayê Îmam Xetîbê bistînî min got temam seyda ser çavan. Got tu yê çi bikî? Min got ez niha ji vir re çawa derkevim ez ê herim Îmam Xetîbê miracaatê îmtihanê bikim xwe qeyd bikim ha. Got îja min ji te hez kir. Xwedayê Teala rehma xwe lê ke înşallah efû mexfîret bike însanekî gelekî bi qîmet bû. Înşallah cî wî ji cennet e Xwedê têke cîranê Pêxember aleyhîsselatu wesselam emanetê Xwedê bin bimînin xêr û xweşiyê de.